ڕۆژنامەوان فەرهاد شامی ku ji nêzvera şa Efrînê dişopîne aşkere kir ku rêjeya Kurdan li Efrînê daketiye sehî ji sedî piştî ku nêzîn û du pênc ji sedî bû. Şamî got ku hewildanên Tirkiye ji bo guhartina demografî li herêmê bi rê û rêbazên cuda didûmin. Li ser xeta sînor taybetîjan behsa radyo bilbilê dikin niha jî beşek şerra dixwazin silsileyek ji wê derê heta cerablisê yanî wek herêmekî tampon girêdayê Türkmen çawa soza Belfor hebûn niha Erdogan jî wek sozekî Belfor di dêvan gelê Türkman. Xeta duyemîn jî zinara duyemîn wan behsa wê dikin ji bilî xeta sînorên radyo bilbil û şerra. Xeta duyemîn heye navenda bajarê Efrîn Cindêrsê di heman wextê de şiye û mabata. Ev gelên Arab ên got ji Şamê ji Dera ji Hemayê got qet eleqeta xwe ji çanda Efrînîn ew anîn wê derê. Şamî ragihand ku artêşa Türk du sud navendên leşkerî li Efrînê ava kirine ji bilî bargehên komên çekdar yên girêdayî wê. û Efrîn perçe bibijî wê çawa bike wê bije vayî min dixwazin girêdayî xwe bike yanî di meseleyê Skenderon di Hetayê de jî wisa kir heman siyaset kir yanî destpêkê zext li ser millet kir bi awayekî leşkerî tankê xwe topê xwe rakir ji xwe di Efrîn de jî heta belafir rakir zextekî leşkerî kir de piştî zexta leşkerî de êdî zextekî îdeolojî kir guhartinên demografî kir û taybetî jî dewleta Tirk di rojhilata navîn de divan meselaya de bi nav û dengê yanî derbasekî ji herêmê dibe zimanê wî diguhere çanda wî diguhere çanda ji xênê xwe qebûl nake yanî ew. Şamî balkişanda ser hêzên Sûriya Demokratîk ku ew di wê baweriyê de yek koalisyona navdewletî dixwaze rûla Hesedê di Sûriyê de ferehtir bike. Her wiha wê nikanibin herêmên Rojhilata Firatê biparêze eger Efrîn netê rizgar kirin. Niha bi qasî ku em dişopînin dixwaze li ser asta Sûrî bandora Qesedê hebe ê li ser asta Sûrî bandora Qesedê çawa çê bibe heger mudaxeleya Efrînek. Ji bo wilo hem hêzên navdewletî gerek ew sîwana mudaxeleya Qesedê ji bo rizgarkirina Efrînê gerek piştgirî bikirin. Ev Qesedê gerek di Efrîn re derbasî Sûrî bibe. Yani ji bo gom derbasî siyaseta Sûrî be gerek destpêkê derbasî Efrîn bibe. Ev xaleke xalê dîtir meselê pêngavên leşkerî pêngavên gerek rewa were dîtin. Di dawiya axaftina xwe da Şamî pêşbîn dike ku di çi operasyona guncaw li Idlibê wê pêngavên leşkerî li Efrînê jî hebin. Newroz Reşo dengê Amerîka.